Ji Konferansa Stenbolê ez dest pê dikim. Biryar e sibe û du sibe li bajarê Stenbolê li Tirkiyê Konferansa Aştî û Civaka Demokratîk bê lidarxistin. Ew konferans ji aliyê dem Partiyê ve li ser çareseriyê tê encamdan. Wê hejmareke berpirs û kesayetî gotaran pêşkêş bikin. Di roja yekê de ku sibe ye wê her du hevserokên dem Partiyê her wiha Girtiyê siyasî yê berê Veysî Aktaş li ku li greva Îmreliyê girtî bû, her wiha berdevkê Serokatiya Herêma Kurdistanê Dilşad Şihab, her wiha Seroka Beşa Peywendiyên Derve ya Rêveberiya Xweser Îlham Ehmed gotaran pêşkêş bikin. Îlham Ehmed wê bi awayekî online gotara xwe pêşkêş bike. Li gorî bernameyê wê konferans ku ji aliyê dem Partiyê ve hatiye rêkxistin. Di çerçoveya wê konferansê de hejmareke panêl dê birêve biçin. Panêl jî li ser pêvajoya çareseriyê ye. Bi hev re jiyanê û aştiya civakî her wiha beşdariya jinan jî di aştiyê de ev mijarên serekî yên vê konferansê ye. Ji Îrlenda û ji navçeya an ku herêma Ketelonya ya Îspanya jî wê mêhvan û kesayetî beşdarî vê konferansê bibin. Ev konferans wê ji bo dema du rojan li bajarê Stenbolê birêve biçe. Di roja duyem de jî wê hejmareke gotar bêne pêşkêşkirin ji aliyê nûnera Serokwezîrê Herêma Kurdistanê Beyan Samî Ebdurehman. Ew dê gotara xwe hebe. Her wiha di roja duyê de wê hejmareke panêl birêve biçin. Di dawiya wê konferansê de wê bernameyek li ser konferansê bê belavkirin weke encamnameya hevbeş dê bê behskirin. Hevkarê min Omer Sonmez li cihê konferansê bi awayekî rasterast li gel min e. Omer ev dema te baş be. Amadekariyên li wî cihê hatine kirin ji bo vê konferansê çawa ye, cihekî çawa ye? Belê dem baş Nalîn ev demekî ku Konferansa Aştî û Civaka Demokratîk a Navneteweyî ku ji aliyê dem Partiyê ve tê amadekirin û sibê û du siba ji wê bi rê ve biçe di hem Di nav civaka Tirkiyê de hem jî di nav siyaseta Tirkiyê de gelekî tê behskirin. Lewra wek surprîz naveke Îlham Ehmed, Seroka Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser dihat çaverêkirin ku wê beşdarî vê konferansê bibe. Ji loma jî gelekî dengvedan li gel xwe anî. Niha em jî li pêşiya vê konferansê nin û em ê derbasê hundir bibin ji ber ku niha konferans amadekariyên konferansê tê kirin. Ev salon salona Cem Karacayê ya navçeya Bakirköy ya Stenbolê. Konferans wê ji bo du rojan wê bi rêve biçin. Niha em ê derbasê nav konferansê bibin. Li vê derê wê bi sê zimanan kurdî, îngilîzî û her wiha tirkî wê wergera simultaneyê bê kirin. Ji Kurdistan, Tirkiye û gelek welatên cîhanî derdora ji 20 welatan em dikarin bêjin ku kesayetên navdar wê tevlê konferansê bibin. Welatên wek Almanya, Brîtanya li vê derê jî mesel niha maseyeke hatiye amadekirin. Li vê derê wê sibê qeyd bêne girtin û piştre wê mêvan derbasî nav salonê bibin. Bila hevkarê min Farûk Uysal nîşanê we bide. Hêdî hêdî em ji nav derbasî nav salonê bibin. Welatên wek Almanya, Brîtanya, Belçîka, Misir, Yemen, Kazakistan, Afrîkaya Başûr derdora 30 welatan wê siyasetmedar, akademîsyen her wiha serokên berê yên dewlet û hikûmetan wê beşdar bibin. Ev der salon e, niha salon nalîn derdora 500 kesî dikare hilgire. Ji xwe ji bo 500 kesî jî dawetiye hatiye şandin yanî 500 kes hatine vexwendin. Li vê derê niha backgroundekî ekranekî hatiye amadekirin bi çar zimanan hatiye nivîsandin. Konferansa Aştî û Civaka Demokratîk a Navneteweyî bi îngilîzî, bi kurdî, bi zimanê tirkî û her wiha bi zimanê erebî hatiye nivîsandin lê belê wê bi sê zimanan ev konferans bê birêveçûn. Di konferansê de wê li ser pêvajoyê aştî û civaka demokratîk, wê mafê hêviyê û her wiha li ser perspektîfa Abdullah Ocalan jî nîqaş bêne kirin. Wekî ku me got dem Partî gotibû ku Seroka Beşa Têkiliyên Derve ya Rêveberiya Xweser a Bakur û Rojhilatê Sûriyê Îlham Ehmed wê beşdar bibe lê belê li gorî bernameya fermî ya dem Partiyê Îlham Ehmed bi xwe wê nikaribe beşdar bibe ji ber ku tê gotin ku li gorî agahiyên ku me bi dest xistiye Enqere destûr nedayî ku Îlham Ehmed rasterast were bi fîzîkî beşdarê konferansê bibe lê belê hatiye gotin ku wê Îlham Ehmed bi riya Zoomê wê beşdarê vê konferansê bibe. Lê dîsa jî berpirsên dem Partiyê didin zanîn ku Îlham Ehmed eger heyî ku ew jî rasterast were û beşdar bibe ev ê jî bibe surprîzekî gelekî mezin ji bo pêwendiyên Tirkiye û Rojavayê Kurdistanê jî tê gotin ku wê gelekî baş bibe. Li aliyê din jî ji bo hin navên AK Partî û CHP'ê. Hatine vexwendin lê belê baweyeke fermî AK Partî û CHP ji bo vê konferansê nehatine vexwendin. Derdora 500 mêvan wekî ku me got beşdar dibin. Du roj wê berdewam bikin şeş û heftê mehê ji çar rûniştinan wê pêk were. Ji Herêma Kurdistanê jî nûnerên paye bilind dê beşdar bibin. Gelekî spas bo te Omer Sonmez ji cihê konferansê tu li gel me bûyî dest xweş bo te.